Li درêjiya seredana şanda Kurdên Tirkiyeyê bû Washington navenda Carnegie Endowment bû aştiyan nêvneteweyî kombînek bû Birêzan Ehmed Tirik endamêberiyê Perlemanê Tirkiye û Selaheddin Demirtaş serokê Partiya Aştî û Demokratîk li dar xist. Di daxuyaniyeka taybet de bû dengê Amerîka Birêz Demirtaş basê pêşdeçûnên siyasî kirin Tirkiyeyê ji wan proseya çarserkirina pirsa Kurdî û gorîna qanûna bingehîn. Li destpêkê Birêz Demirtaş basê armanca seredana şanda Kurdî bû Washingtonê kir. BDP olarak İsal nû ematinin vira berpirsyarê me hatî vekirin li Washington li Amerîka me berpirsyara xwe me vekirî ev ji bo me gelek gavekî pêş e bêngavkî gelek baş e. ve bu aşamadan sonra artık biz Ez wer bawerim ji napê ve li Ewropa jî wek me behs kir û li Amerîka jî em ê gavek pêş me avêtiye ji ber ku em agadariya xwe bişînin ji Kurdê xwe re ji gelê xwe re ji ber wî havî gavekî gelek pêş e bo me. ilişki arayışı içerisinde olacağız. Li gel Birêz Ehmed Türk û li gel Birêz Emîne Ayna em ê kombûnîkê em ê çekin di vî kombûniyê te gelek tiştê em ê diyar bikir daxwaziya me ji hikûmetê Amerîka çi em ê vana bînin ziman. Ve bu çalışmalar Xebata min ez bawerim ji bo gelê Kurd ji bo gelê Türk ê li hundirê herêma Tirkiye ew ê xebatkî baş be xebatkî wî pêşkeftin be. Gekî Selaheddin Partiya Desthilatdar Tirkiye Partiya AKP proseyek destpêkir ji bo çarserkirina pirsa Kurdî li Tirkiye. Niha o prose geştêkî ve. Hikûmetê AKP heta niha pêgavê ku ji ber ser Kurda dimeşîne heta niha ne ku alîkariya me Kurda kiriye bi giştî ez bîr û baweriya min e wekî me Kurda hinek zehmetî hinek piskirêkê mezin bo me anîn ziman. ama biz tabii ki umutluyuz. Ez hêvîdarim ez me hêviya xwe me nebiriye em pişta xwe bi AKP gerê nadin em pişta xwe bi însanê ku li Tirkî jiyanê dike demokratîkin em pişta xwe bi wan girê didin ev vî karêkar û barê me ku em dikin ev ê rojekî pêş evî here. Birêz Selaheddin Demirtaş serokê BDP em zor spasiyan gotkiya. Em jî ji we re spas dikim.